Semînara me îro bi navnîşana Jin li sûka kar in. Helbet ez dest pê dikim çawa kar bîdayeta beşeriyetê qesingî nav jin û mêr de, dora dema çandinî jin çi kar dikir û mêr çi kar dikir, dora şoreşa pêşesazî çawa karê jinê 180 derece guhart, dora ez têm ser rola ew rewşa jinê dema ku heştê adarê bû cejna wê çîroka vê bûneyê. Dora jî ez têm ser rewşa jina karker di Rojavayê Kurdistanê de, gelo neqabê wa hene, gelo ev neqabe bi rol in, gelo her jina ku kar dike kes heye bervaniyê di ber mafê wê bike, gelo her jina ku kar dike tiştekî heye hîmayeta wê bike û ez têm ser beşê karê jinê di roja îro de û çi tehdariyê di va zirûfê zehmetî de wek bê em beledekî di hîn bin siya herbê de ne bê û ev sîka şer bê çiqa wek bê reşayî avêtî ser jinê xas jina ge ew mala xwe bi rêveber dibe bê hebûna mêr bê çiqa bi du rola dilîzî bê çiqa zehmetiyê dikişîne. Îro roja jinê taybet jinê jiyanê tev ez pîroz dikim taybet jina Kurd ez pîroz dikim. Jina Kurd îro roj rola xwe dilîze bi warê siyasetê di warê aborî de daketî sûkê bi mil mil bi zilamê xwe alîkar e bi Di çika aborî de yanî û di warê civakî de jî jin xwe berpirsyar dike û jin daîmen xwe dibîne berpirsyar di civaka kurdî de.